Cengeke derûnî gel mamoste tê kirin ji layê hikûmeta Iraqê ve ya taybetî ya Ebadî ve ev rûkê welêkî dî. Ca em hêvîdar în ku çi bi hikûmeta me bîtin çi ya her Ebadî evan balên xwe an bes bi ragihandinê bêjîtin an eke bêjîtin bi xwe bikete kiryar da mamosta ji nav devê xelkekî derkevîtin û da da bişit û her çend e mamostayê berdewam e ser karê xwe. Yanî wijdana xwe yê yê ku dibêjin bi cidî roj bi rojê pitir yê wijdana xwe kar tînîtin bo avakirina vî miletî, bo avakirina vî zarokî hoş hindê nîne bes ev rûke her wekî herbekî gel mamoste tê kirin. Egerên cêbecêkirina mesen sûzên xwe Bexda bo du egerên serekî zivirît. Êk hem van balêna yanî bi kar tînîtin van sûzê û hem bo maramên siyasî û hem jî Bexda jî ev rûke çendîn qeyrana de yanî derbas bîtin. Ev yanî van her du egera yanî bêjin kartêkirin ser hindê kiriye ku mesen Bexda mûça di va her du wezareta perwerdê û tenduristî nehinêrîtin. Bes em wisa dibînin ku yanî meremên siyasî pitir in. Nûke hindî Ebadî bît yan êkê dî bîtin, ew zextê bêxîte ser Kurda û dê pitir denga bi dest xwe ve înît nav teyarê Ereba de Şîa û Sunna her duka de. Bi tekîd ev şûle bû hindê û mamostayî bûyîne zehî û qurbaniyê di vê şûlê û hemî bi fermanber ne bes tenê mamosta û silkê sehêb tenê hemî silkê dî jî dibûyîne zehiyê di vê şûlê û em hêvîdar în ku hikûmeta me li gel hikûmeta Bexda bikevîte danûstandinê cidî ku çareseriya arêşê vê şerîha û mezin a xelkê biketin. Çunke wez'ekê gelekî xirab alema tê de û alemekê tezhiyeka mezin a dayî bo vê qeziyê, qeziya kurdî ku şêtin heyateke xweş bibetin.